Belê temaşevanên hêja konferans zanên ola îslamî ku li Diyarbekirê bi rêve diçe. Em derbasî Diyarbekirê dibin Mala Beşîr Şimşek alîkarê Serokê Yekîtiya Zana û Medreseyan mêvanê min e silav bo te Seyda Beşîr. Destpêkê de dixwazim wê pirsê em bigirine desta. Aleyküm selam ve rahmetullah. Yanî li gor agahdariyê me civîna we li ser rola zanayên îslamî di civatê de ye jî. Niha cîhana îslamî de bi mixabinî ve li gelek cihan alozî hene seyda, nedadwerî heye, maf têne binpêkirin. Yanî rola zaneyên îslamî di van waran de çi ye û nirxandina we jî li ser vê mijarê dixwazim bigirim. Belê, Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm. Em jî selav û rêzê xwe ji we re û ji temamê xelqê xwe re û ê ku li ser televîzyona we me temaşe dikin em pêşkêş dikin. Xweda jî Teala ji we razî bê. Weke ku we jî kerem kir, belê gelek pirsgirêk û problem û sixintiyê temamê misilmana hene, bêlixasa xelqê Kurd li cografya Kurdistanê, çar parçê Kurdistanê ev problemê hanê ki ji ê her cî zêdetir in. Ji bo wî qasî em jî Yekîtiya Alim û Medresa bi vî navê hanê ki ji roja ku ev tiştê hanê ki me tesîs kiriye heta îro înşeallahu teala daîmî jî ji bo rakirina van pirsgirêka ji bo sulh û selameta xelqê xwe û alema îslamê û ji bo îslaha vî miletî û ji bo huzûr û xweşiya vî miletî em xizmetê xwe didomênin. Ji alîkî ve bi ilm û tedrîsê em ewladê xelqê Kurd, misilman em bi çerçewa Quran û Sunnetê de dînê wana kê bi wa didine hîn kirin. Ji aliyê dîtirê ve gelek komîsyonê me yê ku ji bo sulha nava xelqê me, sulha nava jinûmê re, sulha nava miletê xwe em çareserî bikin. Komîsyonê me yê bi vî şeklî hene. Gelek ziyaretê me hene, serdanê me hene. Em li çarparçê Kurdistanê. Temamê ulemayê misilmana em ziyaret dikin, em medresê xwe ziyaret dikin, em seydayê xwe, mamostê xwe ziyaret dikin. Em van xizmetê hanêkê roj bi roja dîtirê jî berferatir dikin. Ji bo çi? Lewra em dizanin ku xelqê me miletekî misilman e. Xwedayê Teala ji bo huzûra dinya û ji bo axireta me Xwedayê Teala Quran ji me re şiyandiye, pêxember ji me re şiyandiye. Û temamê dermanê me di Quran û Sunnetê de ye, em bi vê nakê bawer in ve em vê jî dizanin, ev pirsgirêke ku îro roj bi roja dîtirê zêde dibin di nav xelqê de û di nav temamê însaniyetê de, xusûsen xelqê misilman de, çiqa îslam, exlaqê îslamî, heyata îslamî kêm dibê di nav me de, hewqa derd û kulê me zêdetir dibin, tefrîqê me zêdetir dibin, fitnê nava me zêdetir dibin. Lewra Xwedayê Teala dibê di Quranê de dibêjê, Ey pêxemberê min Hezretî Muhammed, Kitabun enzelnahu ileyke lituxricen nase minez-zulumati ilen-nur. Ev Qur'ana hanêkê me ji te re nazil kiriye ji bo ku tu bwênakê însana ji tarîtiya, ji zulma, ji temamê tarîtiyê, nexweşiyê ji bo ku tu wa xilas bikê bi bal nûrê ve, bi bal ronayiyê ve, bi bal xweşiyê ve me vê kitabê ji te re şiyandiye. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hecca weda'ê de. Mela Beşîr Seyda dixwazim bipirsim niha ev welatên ku Kerem kin, kerem kin. Ev welatên ku serdestên Kurdistanê ne. Niha ev tiştê gote kerem kirî di Qur'ana pîroz de jî gotê ziman. Niha li hemberê gelê Kurd, li hemberê nasnameya wî, li hemberê zimanê wî, li hemberê erdnîgariya wî na Sekneke ne ne di rê de ne dadwerane, ne maf mafwerane, ne heq ê gotê birêvebirin heye, ne navê Kurdistanê tê qebûlkirin, ne zimanê kurdî tê qebûlkirin, ne hebûna nasnameya kurd tê qebûlkirin û ew bi xwe jî bi navê îslamê dise fermî. Belê, vêga em jî vênakê qet'îyen red dikin. Vêga ez ji we re vê bibêjim, tiştê li gor me çerçewa vê îşê hanêkê Xuda û Resûlê Xuda ne. Tiştê Xuda dabê me heqê me ye. Tiştê pêxemberê Xuda ji me re gotibê çerçewa me ew e. Ji ber wî qasî em. Ulemayê Îttîhadê û medarisa meyzandina me li van meselê hanê kê em van mesela rexne dikin. Em van meselê hanê bi vî şeklê hanê em qebûl nakin. Em em Kurd in. Ji bo ku Xwedayê Teala di Quranê de dibêje birê dibêje çi? Ve min ayatihi xelqus semawati wel ard ve îxtilafu elsinetikum ve elwanikum. Rabbê me dibê xulqiyeta erd û asîman ji ayetê Xweda ye. Hakeza. Îxtîlafa zimanê we ku her kesekî zimanê we ê Tirk ye, ê Kurd e, ê Ereb e, ê Faris e, ev hemî mezinayî Xweda nîşan din, ayetê Xweda ne, ezemeta Xweda nîşan din. Ev ne sebebê înkarê ne, ne sebebê tefrîqê ne. Rabbê me, me Kurd xuliqandibê ev heqê me ye. Pêxemberê me eger ku gotibê fedla Ereba li ser Kurda tune ye ya Kurda li ser Ereba tune ye ya reşa li ser spiya tune ye, em di vê çerçeveyê de li vê meselê dibêjin. Meyzandina me li gor Quranê ye. Em dibêjin birakî me yê misilmanî Ereb xwediyê çi bê, ê Tirk xwediyê çi bê, ê Faris xwediyê çi bê lazim e ê Kurd jî xwediyê wê nakevê. Eger ku em birayê hevdû bin lazim e em di vê çerçevê de biratiyê bi hevdû re bikin. Yek ji me gereke ne goşt bê êdî gereke ne neynok bê. Yek ji me yekî qîmet zêdeyî qîmetê wî nake tune ye. Xwedayê Teala dibêje, Inne ekremakum indallahi etqakum. Ê bi qîmet herê bi qîmet li ba we kî zêdetir nêzî Xuda bê bi îbadetê xwe bi taetê xwe bi emelê xwe yê saleh. Ji ber wî qasî ev tiştê ku we kerem kirin ev ne tercîha me ye ve em bi temamê xizmetê xwe li hember vê nakê dengê xwe bilind dikin. Îro zimanê me kurdî ye, em tedrîsa xwe bi kurdî dikin, em şi'rê xwe bi kurdî dibêjin, em di nav xwe de bi kurdî xeber didin ve em di her platformê de jî dibêjin ev heqekî ku Xuda daye, Kî li hemberê vî heqê hanêkê derkevê bêemriya Xweda dike, neheqiyê li dînê Xweda dike, li kelamê Xweda dike, li pêxemberê Xweda dike. Ji ber wî qasî em vana red dikin. Em misilman in lazim e meyzandina me di temamê van meselê ku we gotin de li gor Quran û sunnetê bê. Ji ber wî qasî em bi temamê xizmetê xwe vê heqîqeta hanêkê ji xelqê xwe re dibêjin. Bi temamê xizmetê xwe, bi dersê xwe, bi medresê xwe, bi teziyê xwe, bi ziyaretê xwe, bi her xizmetê xwe em van heqîqetê hanêkê em dibêjin û em xwedîtiyê lê dikin û û em ê ku înkara va tişta dike em ji wan re jî dibêjin hûn xwe gunehkar dikin. Em birayê hevdû ne. Bira tiştekî ji tiştekî zêdetir tune ye. Ji ber wê qasî înkara zimanekî înkara ayeta Quranê ye li gor me. Înkara ez ji te re bêjim irqekî înkara ayeta Quranê ye. Înkara ez ji te re bêjim coxrafyekî ku Xweda mirov tê de xuliqandibê redkirina wî nake. Ewana înkara Xweda ye. Eger ku ev bi zanebûnî were kirin gunehekî meztir mezin e. Ji ber wê qasî em em berîne ji van tiştê ku vêga we got. Ve em bi temamê xizmetê xwe ji roja ewil heta îro em li xelqê xwe yê Kurd ê Misliman û û temamê Misliman e em van hiqûqê hanêkê em xwedîtiyê dikin, em mudafea va tiştê hanêkê dikin, ber wî qasî li gor me jî. Seyda nuha ev tiştên ku min gotin rastiya ku Kurd dijîne yanî ne ku hûn wê yekê dikin rastiya ku Kurd mixabinî ve her roj dijîne. Nuha îro di konferansa we de. Belê. Konferansa we cihê bêguman cihekî girîng ji her çar parçeyê Kurdistanê ji gelek aliyên cîhanê zanyarên navdarê ola Îslamê ku tê de beşdarî kirin û ji alî Kurdistan 24 ve jî wekî televîzyon bi awayekî berfereh tê şopandin konferansa we. Niha di konferansa we de tiştekî rû da. Camêrek Profesor Doktor ê Yusuf Kaplan axeft got ku çima navê Kurdistanê hatiye dayîn. Yanî karîbû ew nav neyê danîn, ew biraderê Kurdê ku ji Iraqê hatine bila navê wan weke Iraq hatibane nivîsandin, ê ku ji Sûriyê hatine weke Sûriye hatibine nivîsandin, ê ku ji Îranê hatine weke Îranê hatibine nivîsandin. Îran jî ya me ye, Sûriye jî ya me ye, Iraq jî ya me ye, nizanim Afganistan, Pakistan jî ya me ye. Lê navê Kurdistanê gelekî zehmet bû jê re ku bi kar bîne, yanî zanyarekî ola îslamî ev sekna wî tu çawa dinirxînî? Belê, yanî vêga em bi vê sekna hanêkê elbette em ne di vê seknê de ne, ez vê ji we re bêjim. Em bi xwe ne di vê seknê de ne. Lewra. Di wan pirtûkê xwe de, di wan navê ku hatibûn yazkirin de me bi xwe yazkirine. Me gotine Kurdistana Iraq, Kurdistana Sûrî, Kurdistana Tirkî, Kurdistana ez ji te re bijim filan der. Ew me yaz kirin. Ew îhtîraza wî belkî li wê yaziya me, yazkirina me hatibû kirin. Bi rastî ew tabî ew ka ye meyzandina wî nake ye. Em wê meyzandinê yanî em camîe olarak em ne di wê meyzandinê de ne. Belê mêvanê me bû, me wî dawet kibû însanekî heqîqeten ehlê ilm û xizmetê wî xweşik ji bo îslamê hene. Xwezî ew îfade negotibûne em pê kêfxweş nabin belê mêvanê me yanî ew wî bi xwe ve girê dide. Ew mesele ya wî ye, xeberdana wî ye. Eger ku em jî di wê qenaetê de bana ji xwe wî ew xeberdan nedikir. Belê Seyda her wiha nuha. Em îro. Belê, kerem ke. Yanî mêzînin ez vê ji we re bêjim. Bi rastî ev heft sal e, ev heft salê me ye em çar parçê Kurdistanê ulemayê wanakê em bi gelek ewkî xebatî dûvdirêj û xizmetê dûvdirêj em tînin weke îro ku we jî kerem kir we dî ev hemî ev pirsgirêkê ku we beriya vêga ji me re hijmartin ji bo rakirina va pirsgirêka ye ev xizmetê hanî. Em ji temamê em vê dibêjin, meyzandina me li van mesela bi vî şeklî ye. Em dibê lazim e ulema di van xusûsê hanêkê de werin cem hev. Di tarîxê de daîma pêşîvanê xelqê kurd şêx bûn, meşayîx bûn, ulema bûn, ehlê zanebûniyê bûn, ehlê qenaetê bûn. Çi derdê wa çêdibûn ji melayê xwe dipirsîn, şêxê xwe dipirsîn, ji seydayê xwe dipirsîn. Mela hakim bû, mela sawcî bû, mela doxtor bû, mela ehlê sulhê bû, temamê derdê wa di çerçewa îslamê de hal dikir. Hingîya ku ev bi vî şeklî bûn, miletê me jî zêdetir ji îro birayê hev bûn, zêdetir ji hev hez kirin, di alîkariya hevdû de bûn. Lê belê kengî ev tiştê hanêkê ji nav me kêm bûn, derdê me zêde bûn. Îca em jî îro vê dibêjin, me 40 kur winda kiribê lazim e em xwedîtiyê îro careke dî li wê dirê bikin. Ji ber wî qasî em dibêjin ji bo ku ev derdê me rabin, dengê me bilind bibê, ev heqîqetê ku têne gotin ji bo ku li her cihî werê sehkirin û qîmet jê re werê zanin, gereke xelqê miletê yanî ulemayê kurda çarparçê Kurdistanê lazim e li ba hev rûnin, milê xwe bidin hevdu, pirsgirêkê xelqê xwe, pirsgirêkê miletê musulman, pirsgirêkê ummetê ne bes ne xaseten xelqê kurd tenê jî. Ama ji bo ku ev derd xusûsen îro di vê cografyayê de ye, em îro ulemayê çarparçê Kurdistanê didine hevdu. Ev e em dibêjin kerem bikin li xelqê xwe xwedîtiyê bikin, mesajê xwe bidin xelqê xwe, riya rast nîşanî vî xelqî bidin. Ev bo ev pirsgirêkê hanêke ji nav vî xelqî rabin, ê ku van pirsgirêka çê dikin dibin sebebê wa ji bo ku dengê we bikin, hesabê we bikin, van tiştê hanêkê xeber bidin, em ji bo vê xizmetê dikin. Em Li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Sûrî, li Kurdistana Tirkiyê em li temamê medresa ziyaret dikin. Em diçin temamê mela, şêxa, alima em tefrîqekî naxin nav kesekî de. Em li hemiya xwedîtiyê dikin û em dibêjin kerem bikin em bi hev re li xelqê xwe xwedîtiyê bikin, li dînê xwe xwedîtiyê bikin. Lewra pirsgirêkê temamê misilmana ji tenebûna Îslamê çêdibe. Ewan kesê ku dibêjin me zimanê we tune ye. Ew ê ku dibêjin irqa we tune ye, ew ê ku dibêjin cografya we tune ye, ew ê tiştê ku Xweda dayî me ew dibêjin tune ye. Ew bi nav ew bi di bin navê Îslamê de xeber bidin jî ew tiştê ku xeber didin ne Îslamî ye. Ha em nabê temamê emelê wan ne Îslamî ye ama ew xeberdan muxalifê Quranê ye, muxalifê sunnetê ye ji ber wî qasî em li ba wa jî hînga diçin wa jî ziyaret dikin, serdana wa jî dikin. Em dibêjin ji vê xeletiyê vegerin, em van xizmeta dikin. Em li aliyê xerba Tirkî jî em diçin wan ulemayê wa dira em ziyaret dikin, serdana wa dikin, em van heqîqeta bi wa re xeber didin. Bê şerekî, bê pevçûnekî, bi nesîhet, bi ayet û bi hedîs û ez ji te re bêjim bi van şeklê hanêkî em dixwazin ew jî rast bibin. Em vê xizmetê dikin. Xwedayê Teala wê me muwefeq bike înşeallah Teala wê hêviyê xweş Xweda ama tamamê xîreta me xeoka me di vê mexsedê de ye. Alîkarê Serokê Yekîtiya Zana û Medreseyan ji Diyarbekirê li gel min bû.